Encam anjî neencam, şerê Îran û Îsraîlê. Aramê elegezî. Îran û Îsraîl ev her du welat bi awayeke fermî di 13 Hezîrana 2025 de dest bi şerê xwînî yanî şerê çekên agirdar kuştinê kirin. Li şerê her du welatan yê nefermî bi rêbaza şerê bîrdozî, teknîkî, ruhî, derûnî, aborî, dîplomasî û polîtîk ev 46 salin her roj tê meşandin. Ji ber ku Komara Îslamê ya Îranê di sala 1979 de dema hatta rizandin, stratejiya xwe li ser bingeha tûnekirina Îsraîlê danî. Li gor desthilata teokrasiya Îranê pêwîst bû Îsraîl li ser rûhê cîhanê bêtûnekirin. Îranê li gor vê stratejiyê hemû plansaziyên dewletê darişt xist pratîkê. Li gorî vê bi navê Kenbera Şiagerayî ava kir û Filîstîn, Lübnan û Yemenê hêzên tundrew ên cihadîst rêxistin kir bi çek kir. İsraîl di sala 1948 de dema hatta mesrandin li gor stratejiya şerê gel ê şoreşgerî yan jî gelê şerker xwe amade kir. Ji bo ku bi trajediyên dîroka rabirdû yên 2000 salî yên koçberî, komkujî, derbederî û herîda wê qirkirina Hitler ala Almanyayê re car din rûbirû nemîne pêwîstî xwe parastineke militarîst dît. Li gor vê xwe saz kir. Dema hatta mezrandin cîhana Ereb û Misilman li dijî vê şêwazê derket. Li ser van bertek û nerazîbûnan şerên di navbera Misir, Lübnan û Sûriyeyê yên ji 1958 heta 1980 berdewam kir. Heta wê demê Îran û Tirkiye dostên Îsraîlê yên herî stratejîk bûn. Lê di 1979 de li Îranê desthilat hat guhertin. Li Îranê Îslama Şiagerayî bû desthilat. Li Tirkiye jî di 1980 de darbeya leşkerî pêk hat. Îranê got tûnekirina Îsraîlê meşrû ye. Generalên Tirk jî bi navê Birayê Misilman tanzîm kirin. Di encama xebatên van her du dewletan de 2015 de rêxistinên îslamgerî yên tundrew İsraîl dorpêç kirin. Her wiha Îranê di amadekirina çekên nukleerî de heta astekî amûrên atomî bi dest xistine. Dorpêça hêzên îslama tundrew, hiraşe, tehdîda Îranê pêwîst e İsraîl tune be, İsraîl xist nav xof û tirsê. Trajediya 2000 salan ya tunebûnê, sobeyên gazê yên Hitler, vê carê jî tehdîda çekên kîmyabarana Îranê destê desthilata Îsraîlê yê şer li dijî Îranê xurt kir. Bêguman tenêne İsraîl, cîhana heyî, Erebên Sunî, Ewropa jî ji ber bi destxistina Îranê ya çekên kîmyawî tirs û xofê dijîn. Ji ber ku bîrdoziya sîstema teolojiya Îranê bi navê Xwedê biryar dide, bi navê wîlayeta feqî her şêwazî dikarin li hemberî her kesî cihad an ji kuştina tekakasî bidin û didin jî. Mînaka herî biçûk Îran, kîjana lî dibe bila bibe, bes li dijî rejima teokrat be, dema biryara sêdarê ji bo kesên siyasî didin, hincetê bi gurohê li dijî Xwedê bi nav dikin û gorên wan jî naxin nava gorên giştî. Yanî li dijî wan derketin têwateya ku li dijî Xwedê ne. Ev şer û qeyrana pêk hat, her wiha yên ku îro şûn ve jî pêk bên, encama bîrdoziya netewperest, olperest, zayanperest de pêk din. Heta ferasetneyê têpêrandin, ev şerên nesilkujî yê her hebin. Mijar nekî mafdar e yan jî kê gunahkarê ye. Ev mijareke ramanî bîrdozî ye. Felsefa Îranê Kerbela ye. Êş û janê ne çareserî ye. Felsefa İsraîlê jî felsefeya hevalbendê Xwedê me ye. Gorî her duyan jî pêwîst e yekê din tune bike. Li gorî vê ferasetê cîhana em tê de dijîn, kemekî Xwedî aqil, feraseteke mirovî be, destûr nade ku Îran Xwedî çekên nukleerî be. Di encamê de sedem çi dibe bila bibe. Şerekî demkî yê germ hat meşandin. Lê ev şer ne qediya ye. Êdî şêwazên din ên berê berdewam dikin. Heta ku rejima teokratîk çokdayîne, belav be yê bidome. Êdî ne cîhan ne jî rejima Îranê rojekî beriya 13 Hezîranê ye, ne jî bila kesek di vê mijarê de xwe bixapîne. Sîstema Îranê di mejî de derbe xwerf. Feraseta wê ya bîrdozî birîndar bû. Sazûmankariya wê ya dadê, aborî, dîplomasiyê bêçarema. Her wiha lêgerînên civakê yên xwerêxistinkirinê dest pêkirine. Vê lêgerînê di nava her qadên civakê de dest pêkiriye, yanî tilsim û sihra İmam Cuma, saziya bîrdozî ye, girêdayê wilayetiya feqî ye, hilweşiya. Derencam, rewşa li ser erdê çi ye? Yan jî ji bo me Kurdan çi divê? Wek mînaka şîvanê Kurda, ziravê şerê pezê me re heye anna. Milîtarîzma Îranê bi nesaziyên xwe giranî li eyalet Ostanê Kurdistanê bicihkiriye. Taybet ji hêzên bejayî û bi nesaziyên mûşekên balîstîkî giranî li Rojhilatê Kurdistanê ne. Eyaleta İlam, Loristan, Kirmanşah, Kurdistan, Sine
û Azerbaycana Qerbî Urmiye di vê şerê dawî de bûne hedefên sereke. Yani polîtikaya bêalîmayîn a ku paşkêda pêşiya xwe polîtikaya herî rast bû. Ji ber ku kîjan alî bigrî jî ya di nava lingan de bipalixe axa Kurdan e. Her wiha jeostratejiya Rojhilatê Kurdistanê rasterast sê beşên Kurdistanê di nav hev de ye û berbideriyê Kafkasan ve jî vedibe. Ji ber vê pezên me dibin lingan de heder nebin, qurbanî ber kerê neyara nebin, divê em wek rêxistinên Kurd bi sebir, stratejiyeke demdirêj, jeostratejîk, jeopolîtîk û cîhanî bifikirin. Li gor encamên van xwe amadekirin, çarenûsa gelê xwe mîsogerkirin rast e. Wekî din kîçê dibêje bila bêje, tu wateyên wan yên polîtîk û civakî nînin. Bi taybetî jî pêwîst nake ku em bi hevsarê kesên din hespên xwe bajon deştên nediyar. Aqlê Kurd, hişmendiya Kurd divê vê serdemê xwe neke qurban, neçarnîne bi navê hinekan grûpên xwe bike senger û terciya aliyekê bike. Bi xwe, bijardeyên xwe, rêxistinên xwe, li gor berjewendiyên gelê xwe bi her kesê re bide û bistîne sînorê dan û standina bi xwe diyar bike da ku nekeve xefikan.